Encumena Niştimaniya Kurdî li Kobanê du hevdîtinek bi nûnerên duh welatan di nav wan de Yekîtiya Ewropayê li Orfayê kir. Di hevdîtinê de rewşa Herêmên Kurdistana Sûriyê û bi taybet Efrînê û çawaniya dûrxistina sivîlan ji şerê li Efrînê dibe û piştevanî û alîkariya sivîlan ji bo vegera wan ji malê wan re hatine gotûbêjkirin. Ji aliyê xwe ve nûnerê Amerîkayê di civînê de piştevaniya xwe ji bo leşkerê roj ango pêşmergeyên Kurdistana Sûriyê re daxuyanî ji ber ku wê ji hêzên çalak û xwedî rol bin di birêveberiya civakê de di qûnaxabê de. Herwiha li ser piştevaniya hêzên siyasî, civakî û piştevaniya projeyên avakirina Bakurê Sûriyê tekez kir. Encumena Niştimaniya Kurd li Kobanê ji welatên beşdar re kêfxweşiya xwe ji bo vê gavê daxuyanî, amadebaşiya xwe derbarê vegerandina aramî û ewlehiyê ji deverê re tekez kir. Şandeyên her deh welatan tekez kirin ku peywendiya wan bi PYD re tenê bi şerê Daişê ve girêdaye. Welatên ku di vê civînê de beşdar bûn jî ev bûn: Fransa, Almanya, Danimark, Amerîka, Holanda, Astralya, Swêd, Norwêc, Kanada, New Zealand, herwiha nûnerên Yekîtiya Ewropayê bûn.